Rabûn felsefeyê jiyana azad, felsefeyê şerê gelê şoreşgeriya min rabûn. Ew hîmên welatparêziyê ku malbatê me em ser wê mezin kirin, em perwerde kirin heta roja îro em anîn. Îro bi zanabûna ku me di nav YPJ'ê de girtiye, ew zanista ku me di nav YPJ'ê de girtiye, ew felsefeyê jiyanê ê ku me di nav YPJ'ê de girtiye, helbet destpêkê yê ku ev fikir, ev felsefe pêşkeşî me kir, Rêbertiya me bû yê ku em anîn va rojan ê ku fêrî me kir ku em çawa jiyan bikin, em çawa bi îradeyê xwe hebin, em çawa xwedî biryar bin, xwedî nasname bin, xwedî hebûn bin. Ji ber ku wek jin hebûna me nemabû, nasname nemabû. Lê di nav YPJ'ê de di şoreşa Jin Jiyan Azadî em fêrî hebûnê bûn. Em bûn xwedî hebûn, em bûn xwedî nasname, Em bûn xwedî îrade. Helbet ev jî bi kêliyê şoreşê re, bi piştgîriya gelê me re, bi hebûna gelê me em wisa mezin bûn û em hatin vê kêliyan. Ev gelê me, ev dayikên me, dayikên şehîdan, dayikên şervanên azadiyê, dayikên esîran, ew ê ku îlham didin me, ew ê ku hêz didin me, Ku em hê xwedî hêz bin, xwedî tekoşîn bin, xwedî hebûn bin. Rast e em xwedî felsefeyeke ne, lê piştgiriya gelê me, piştgiriya dayikên me ew ê ku dihêle hîn bêhtir di tekoşînê xwe de îsrar bin.